Meselê jî mana wê de kula hiş yanî kî hevalê. Eva nehêlin. Eva dîwana berê şivarkê ye. Ji dîwana şêx Ebubekir e. Eva jî dîwana Şêx Adî. Belê. Eva heft suwarê mala hediya yanî heft mala. Ew jî nîşanê wan. Navê te bi xêr? Meyan. Dayme eva fitîla te ye. Ya te û zarwê te û mirovê te û eşîra te û miletê we û yê cê çend pêşan bê bê hevalên ber şikatî vêstî bikin. Lîra eva fitîla te şikya te û mala te û mirovê te û kesê te û eşîra te û miliyê te û yê cê çend pêşan bê bê hevalên ber şikatî vêstî bikin. Yekî dî heye were fitîlê vêxî şîkatî qebûl kir. Eva demê zeytêna gelek dikevin, çendî bê jî dikevin. Vêca ew me bezek heye zeytûna. Em li heyva meha 12 van zeytûna diçinin, heyva çar gelek nemaye, em bê keynê zeyt bo van çirayê dibê malê. 366 çirana li şoha xwe têne hevkirin, bey roj pişta hatin. Ew zeyte şex Ehmed kar çêdikin, bixêr. Ew jî deriyê Îsif ya ye. Erê, belê. Xatûn eve jî laliş gelek kevne yanî kevntirîn dîn li dinyayê de ye. Yanî ev amela tu dibînî nêzîkî 3000 salî bi dir e emrê. Betir e jî. Em dibêjin dinya dest pê kê li hêre çêbûye paşî erdê Xwedê meyiya kerema Xwedê êk û paşî lalişê. Esma bê behetî Xwedê de şehadetê erdê wê sebê nade. Ew jî deriyê Îsif ya ye. û ev jî heft sîvin heft meleke ne. Nakî Ezraîl û Cibraîl û Mikaîl her heft meleke ne. Herêkî xwedî dane û van xwediya xwe der bo mirazê. Her mirazek daxwazek dilê wî dabin bi xwe dibêjin. Ev jî çirayê wan e. Em dibêjin şewbê dane asasa înî kir xilas e. Ba'dî 700 salî 700 hatine dewran kase yanî dinya çêbû bi heft roja. Erd û ezman û heyv û roj û.